Kak Cedan, hûn hevdîtina di navbera Partiya PYD û Partiya Demokrata Kurdistanî ya Sûriya li derve çawa dinirxînin? Ême em wek tevgera siyasî ji destpêka rêveberiya demkî a ji aliyê biraderê me yê PYD'ê ve hate damezrandin û ragihandin, Roj bi roj ev bû demeke ji roja ku hatî damezrandin hetanî niha em wek tevgera siyasî ne hewbeş in tê de û ne şirîk in tê de. Lê wextê guftûgo çêbibê li gor berê guftûgo di nav me de çêbûye û hinek peyman di nav me de çêbû nav her du encûmana de çêbû. Heger partîkek li dereke ji dervey Kurdistana Sûriya an li hundirê Kurdistana Sûriya guftûgoyê bike biraderê me yê PYD'ê re ti heramî û ti gunihî tê de nîne. Lê divê bikeve xizmeta û bercewendiyê miletê Kurd de di Sûriya de. Em wek Encûmana Neştimaniya Kurdî dibînin terefek bi tenê ji nav encûmanê herê guftûgo bikê biraderê me yê PYD'ê re ne gelekî dirist dibînin siyasî yen. Ew bi xwe ti şaşîtiyê mezin tê de tune ne bes em nabînin diriste siyasî yen ji ber encûman heye komîtê wê hene heger guftûgo bibê gerek di rêya hege danûstandin û diyalog çê bibê gereke di rêya encûmanê re bê ne di rêya hizbeke bi tene xwe re bê. Belê, çima hevdîtin bi bê agahidarbûna Encûmena Niştîmanî ya Kurdî hatiye pêkînan? Ela kulin wek têbînîk daxuyanîk hate derçû ji bi ser zimanê Serokê Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye dê xuya kirin ino hinek dîtinek çêbû di rêya mehedeke Emrîkî û bira û mamoste Fuad Hisên Serokê Dîwana Serokatiyê bi hazirbûna wa ew dîtin çêbû lê biryar tê de hate standin ino eva dîtina taliya kotahî pê tê di babê di rêya Encûmena Neştimaniya Kurdî re bê heger dîtin nedîtirkê hebin û pêwîstiye ku hebin gor gor daxuyaniya sikirtêr Dê xuyakirin ti encam tê de derneketin, ji îstîfade jê tune bû. Em dîse tikrar dikin û dubare dikin bi şiklekî berdewam, heger di rêya her du encûmana re bê, îmkaniya fêdê bêhtir heye ji miletê me re, dilrehetiyê bêhtir li cem miletê me çêdike. Terefek bi tena xwe ti cara nikarê temsîla miletê me bike. Em wek tevgera siyasî nabînin wilo minasib. A minasib ku em hemû bi hev re guftûgo bikin, li ser mêzê rûnin, çi kêşe hene di nav me de, em mihawele bikin ku sist bikin û kêm bikin û nehêlin kêşe di nav me de çêbibin li gor bercewendiyê miletê me. Belê eger hat û ew hevdîtine dubare hate encamdan bi bê agahidarbûna hewe dê helwîstê hewe çi bît? Em nabînin munasib me teblîxî biraderê xwe yê El Partî kiriye an jî El Hizbi Demokratî Kurdistanî Sûriya me gotiye wane wek Encûmena Neştimaniya Kurdî eva tiştekî ne dirust e, siyasiyen mala Kurdî a Encûmena Kurdî ji hev dixê, lawaziyê dixiyê de, tevî lawaziyê zêde hene, em dibînin ji pişt perdê ve encamê Tiştekî yanî bi encam nayê jê gelekî wadih û zelal û li pêşiya me miletê xwe, li pêşiya tevgera xwe ya siyasî projeyê me hebin, em dawa çi dikin, kêşeyê me çi ne, astengiyê li pêşiya me çêdibin çi ne, dibe bê ew çareser bibin. Ne çareserê hizbî tenê û tekane û di renge tenê an jî terefek bi terefekî re herê bidê û bistênê. Em nabînin qet munasibe bi vî rengê henî. Belê hîn hêriş û şerê vê dawiyê navbera teroristên DAIŞ li dijî hêzên dewletê li devera Hesekê û çend deverekên din çawa dinirxînin? Hîn dibînin ev şere çendîn hevpeymanî û tewazinên beriya niha têk dayne? Bi rastî em di nav rejîma Sûriya û DAIŞ de Em bi şekilekî berdewam lê dimeyzênin wek rengê mesrehiya çêdibe yanî. Muhafaza Reqayê ji mêj de ev bû nêzîkê du sala çêbû di bin destê DAIŞ de ya. Rejîm nêzîkî Reqayê nabe di devera Reqayê de efû. Bên li Hisiça, carna li dora Helebê, carna li dora Reqayê, carna li Bokemalê, li Dêrezorê hinek şer çêdibin. Ê me em dibînin wek rengê dê xuyakirin ji bo ji nav dewletê mezin ê cîhanê de xwedî biryar bidê xuyakirin ino ez şerê terorê dikim û ez şerê îrhabê dikim divê hûn piştgêriya min bikin û alîkî dî ve name divê ji miletê Sûrî re bidê xuyakirin ino heger ne ez bim rejîm herê a Beşar el Esed hûn jê razî nînin ewa bedîlê me DAIŞ e û ê tundirew in. Yan ev e yan ev e. Ji ber vê yekê carna şera çê dike em ebeden nabînin ev in şerê stratîcî û bi rastî rejîm dixwaze şerê DAIŞ bike em dibînin rejîm terefekî esasî ye ku DAIŞ rê dayê de û hiştiye çê bibe wê diparêze hetanî niha Muhafeza Reqayê ev bû du sal e di bin destê DAIŞ de ye meaşê muwezifê DAIŞ ji ji rejîma Sûriye ji ji mîzaniya Sûriye nefta rejîmê di bin destê DAIŞ de ye îmkaniyatê îqtîsadî hemî di bin destê DAIŞ de ne sîlahê giran di bin destê DAIŞ de ne ev hemî di rêya rejîmê re û zilamê rejîmê re derbas dibin em bawer nakin ku ku şer bi rastî vekin û cebhata vekin ku bixwazin hedekî ji DAIŞ re dênin heger xwestibane Niha ji mêj de karîbûn çê bikin di qenaeta me de yanî. Belê beriya niha hîn wekî Îtîlafa Niştîmanî ya Sûriya we hewa bereya Nusra wekî beşek ji opozisyona xwe dît û li her derî hewa parastin jê dikir lê niha wê grûpê şer li dijî grûpên çekdariyên Artêşa Azad ragihandiye û şerê wan diket. Di niha de xwendina hewa bo wê bereyê çi ye? Ême em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî Wextê tev derbasî îtîlafê bûne, nerîneke me heye, xwendineke me heye, projeke me heye, me îtîfaq kiriye, peymanek di nav me wa de, li gor wê ne em hewbeş in bi wa re û şirîk in. Cemaetek ji wan qismek ji îtîlafê bibîne Cebhet el-Nesra siwar in û berevaniyê di ber şoreşa Sûrî de dike, an jî hinek ji wana DAIŞ dibînin, Siwar in û berevaniyê di ber şoreşa Sûrî de dike, qet em ne şirîkê wa û vê xwendinê û vê nerînê ne. Em wek Encûmena Niştimanî ya Kundî çi ya Kurdî çi hêzên tundrew hene, em dibînin dijî şoreşa Sûrî ne, dijî miletê Sûrî ne, hîç xêr di wa de nîne, têne bikaranîn ji ji layên kesê dijî miletê Sûrî, ne ji layên dostê Sûriya û miletê Sûrî û perîjan dibe yanî. Qet em di vê xwendinê de bi wa re muxtelif in, em ne weke wa dibînin û ev jî tiştekî normal e, îtîlafek ji komek quwa û kutel û kesê ne weke hev dixwînin, lê bernamicek heye wa digihênê hevdû, di serî de guhartina nîzamê rejîm jê xelas bibin, roxandina wê ne, ew e ya ku me digihênê hevdû û mafê miletê me Bi çi qasî karin nêzîk bibin û îtîrafê pê bikin, ev e şirîkatiya me di îtîlafê de. Em ne şirîkê wan e, wextê hinek grûp in ji wan e dibêjin Cebhet el-Nesra an xeyrî wan e, qiweka şoreşê ne û em tayîda wan. Em nikarin ebeden tevlî wa û vê nêrînê û vê xwendinê bibin. Belê, demeke anku her ji destpêka şoreşa Sûrî layanên opozisyonê û layanên Kurdî daxwaza hevkariya nêvdewletî dikin. Beriya niha, Beriya demekî Amerîka çenda ragihandibû ku dê 500 milyon dolaran pêşkêşî opozisyona miyanrew bike. Arosa Serokê Îtîlafê berê Ehmed Cerba ragihandibû ku dê welatên dost çend çekên pêşketî radestî wan bikin. Lê ev mijare demeke deng jê nahête bihîstin. Sedem çi ye? Dirêjkirina wed'ê Sûrî, rewşa Sûrî eva bû kete sala çara de. û guhertina mewazîn el-qiwa li ser erdê û lawaziya di îtîlafê de di opozisyona Sûrî de bi şiklekî am dihêlê ku ev rengê lawaziyê û xelk xweşpişta wê ne an dewletê cîhanê xweşpişt wê bidine alîkî an jî bi wacibê xwe ranebin, erkê xwe ranebin. Dewletê cîhanê ê ku digotin em piştgêrê şoreşa Sûrî ne Piştgêriya miletê Sûrî dikin, bi rastî bi erkê xwe ra nebûne, gelekî texsîrî kirine. We'da didin û pêk naînin, dinî komek kongir û û konfransat çêkirin, komek sendoq çêkirin ji bo yarmetiyê bidine hevdu û kom bikin ji bo miletê Sûrî geh li aliyê leşkerî geh li aliyê sivîl û medenî lê bi ev di heme aliya de lewazî heye, dinî komek miletê me yê Sûrî Perîjan bûye, di erdê xwe de di hundirwê Sûriya de nazih bûye, dinyak malê wa wêran bûne, welat û gundê wa, bajarê wa wêran bûne, koçber bûne bi melyona ji derve, li hemî dera di astengîke ecêb de derbas dibe û miletê cîhanê yê Umem Mutehîda û Amerîkan û Ewropî û dewletê îqlîmî û ereb bi wacibê xwe ra nebûne, li gor Bê çiqasî mezin e, qeyraneke gelekî mezin e û astengîke ecêb li pêşiya miletê Sûrî tê, di nav re miletê Kurd teban. Bi rastî jî ev na bi wacibê xwe ranabin, gereke ev pirs ji ji dewleta bibê, ne ji muarada Sûrî bibê. Rast e lewazî hene û tengayî hene û kêmayî hene, ne îtîfaq di gelek tenge ewa de heye, rast e di qonaxa de, lê Eva digihê gunih diçê, tometbar diçê bi aliyê dewletên ku we'd dabûn ino em ê arîkariyê bo re bikin. Ew teqsîrî li aliyê wa heye, ne muarada Sûrî bêhtir vê vê gunihî radikê, qenaeta me de yanî. Belê, Îtîlafa Niştîmanî ya Sûriya hikûmeta xwe ya berê ragirtiye û biryara pêkînana hikûmeteka nû daye. Hîviyên hewe ji wê pêngava îtîlafê hene? Eva îctîhadat in û muhawele ne ala tûl opozisyona Sûrî xwe nû dike, guhertina çêdike, dibêne dibîne şaşîtiyê wê di kû de bûn, dixwaze xwe rast bike, çaksaziyê di hundirê xwe de çêbike. Hêviya me ew e ku li gor hate gotin hikûmeta berê hinek gendelî tê de hebû, hinek nerastî tê de hebû, şefafiyet tê de tune bû. Welew gavên hindik avêt bûn an jî dem hindik bû jê re, lê Îtîlafê qiyada wê ya siyasî wilo dît ku vê hikûmetê sîqetê jê kaş bike û demeke nêzîk de hikûmeteke nû ava bike. Hêviyê me ew in ku ji şaşîtiyê berê îstîfade bikin û hikûmeteke dirust û rast û hemû miletê Sûrî bi hemû pêkhatiyê wê ne cihê xwe tê de bibînin û karibê deriya vekê û karibê arîkariyê bistêne ji leşkerê azad re an jî ji artêşa azad a Sûrî re û ji kesê sivîl û medenî re ê ji derve û ê hundir de karibê bi wacibê xwe bi erkê xwe rabê bi rast. Belê gelek spas bo Berêz Celan Elî nûnerê Tevgera Çaksazî li herêmê ji Hewlêrê digel me de bû. Spas bo hazirbûn û ronkirinên hewa. Spas gelek. Bi bê razîbûna.